Serokatî çima hate girtin ji berê însanê weka însan weka însanekî qenc bû î bi dile bi rehm bû. Î çi tiştike ser jina qebûl nedikir yanî heka yekî tehdîd jina kiriba qebûl nedikir heka yekî tehdîd însanê kiriba qebûl nedikir. Yanî gelekî baş bû. Çima fikrê wî qenc bû. Fikrê wî ji ber ji ber însanetê bijon bû. Yanî bi tiştekî ne fikrî bi qenciyê netê. Wî vî weka bi şerî bi dil bi rehm bê. Kuştin nebê. Bindestî nebê. Yanî gelek însanî tê hat bal bû. Wî vî dinya azad bibê. Yanî qetil'am nebê. Tiştik nebe wî vî bes weka bi şer azadî bieyîşê bi xweşî dîm dilê wî bi rehm bû yanî hema tişt weka hema heywanat xweyî dikirin kevok xweyî dikirin weka xwarinê li destê xwe de li dayê tê yanî teyrkê bal bûn madî xwarinê li destê xwe de li dayê. Yanî çend tişta hemûyê em çi bêjina kêm e jî. Yanî li ser fikrê wî î bijon bû, fikrê wî paqij bû, î azad bû. Li got bila dinya bi rehm bê. Wî navî kuştin hebê, wî navî qetil hebê. Çima weka viya dewlet hemû bibine weke wî. Dilê wan î paqij bê, fikrê wan î paqij bê, î bi dil bi rehm bên. Tu zanî veca dewleta xwe lê kom kir çima însanî bawî hebû wî navî yanî qetil'am çêbibê ji ber wê kê kirine hepsê de. Yanî hema çend tişta hemûyê fikrikî wî gelekî î paqij e, gelekî bijon e. Hema haşka weka sêy meha çar e ew ma veha sêy meha heşt elefo sêy meha heşt ma vehatin Fikir dana me, fikrikî bijon, fikrikî paqij dana me. Ew jî me ne ber destê serokatî elimî bûn. Bica hemdele niha em jî ber destê wan elimî ne, min ji fikrê wan, fikrê wan î paqij e. Yanî berê me tiştik nizanî, min malê xwe de rûniştên, tiştik nebû. Yanî kî min çona dara ji tenûra re ya min çona avê, yanî tiştik nebû li vê li Iraqê de tiştik nebû xêr. Qetil'amê. Berê jî wiha bû. Hikûmê Sedam jî her li ser me Êzidiya jî û ser Kurdistanê jî her qetil'am hebû ji berê de. Û ma jî diviya azad bibê. Ma diviya bi ruhê ma jî bê heke rojik ruhî ma bê ma divê bi qurbanî serokatî bibê û ma divê azad bibê ji hepsê derkevê ji nêv van her çar dîwara derkevê. Yanî 24 sal ne dikevê sala 25ê de îl wê xurfê de hişkib tinê. Yanî kî ba niha nikê dûrî wî kî ba niha dîn bûbû. Niha nemabû. Yanî hî fikrê wî bi serê azadiyê de ye. Hî kîtaba ji xwe re dinivîsê hî vêca ew kîtabê di wê xurfê de hişkib tinê nivîsê hî ji me re bilad bê. Hî ew deng, dengê serokatî ji me re bilad bê. Yanî dewleta jî Êzidiyê li dewleta jî vî niha nikê derket van, van dahra, van çalakiya, van heta bi rojiya jê re digirin dibêjin me vî derkevin. Yanî gelê xwe di ber de teebînin. Me vî em jî wisa nikê xwe di ber de biteebînin. Çi keta alê me, çi keta ser milê me, me divî niha serokatî derketbe, heke bi ruhê me be me diviya derketbe. Û îşala wê derkevê jî. Hî hingê cinosayd elasas dayîne Êzidiya li Elmanya. Hî hina jê keçikeke qal kir got ê pişingal ve çoyî got weka cêgirê serokatî bûn got ew pê ve çûne got me divî serokatî ji hepsê derkevê. Min bi xwe ev tişt dît. Niha nikê dengê wî bila bûye li dinyayê hemûyê. Çima yanî ji ber çi kirine hepsê hingî fikrikî î bijonî paqijî ser bû. Ji wê kê kirine hepsê yanî qetil'am nenma heka niha nikê neyt hepsê de bû qetil'am nebû DAIŞ nedihatin. Tiştik çê nedibû. Na heka heka niha nikê ney girtî ba fikrê wî yê hî bilatir bûba. Û wê heka girtî jî bê wê hî bilatir bibê. Heka niha nikê her her fikrê wî bila bûya. Niha nikê ma çima ji fermanê de. Hema em xelkê Şingalê. Hema na em hemû ser fikrê wî azad dibin. Na em ser fikrê wî hemû hanikê bi azatî dinivin, bi azatî mirad bin û rûnihên. Em çina ciha yanî her fikrê me î bi ser fikrê wî de ye. Ha nuhanikê hema bes ez xwendînê û nivîsanê zanibim ez ê kitabikê jê di wî ez ê çi gavî karikî min nebe şixulekî min nebe ez ê ji xwe re xwendim. Yanî fikirkî bi jonî paqijî ser e. Heka nuha nike ney di hepsa de be, nuha qetil'am li dinyayê de nebû. Li cîhanê hemûyê de nebû. Yanî ji vê ke kirina hepsê de. Yanî got bila fikirê wî bila nebê kirina hepsê de. Bes her fikirê wî bila bû. Her fikirê wî paqij e. Fikirkî ne mesela qisûrî tê heye. Çi tiştî bêjin niha çi kitabê wî de hebe min diya xwendîna jî çend gotinê wî paqij in, çend gotinê wî xweş in, çend em em gotinê wî mirtah dibin. Hingê xwendin ji me re xwendin û tîne ser ziman yanî em fikrê wî azad dibin, em serê xwe bilind dikin. Em li em jî di weka wî di nêv çar dîwara de bûn. Niha nikê fikrê wî çima hate ba me? Yanî keta fikrê me de, keta aqilê me de yanî em jî rabûne ser xwe. Yanî em berê nêv çar dîwara de bûn. Em dernelketin. Me nizanî hema niha nikê ez bi xwe Vaya gundikî nêve me û gohbel de ya heşka dinyayê cakê çoma gohbel. Yanî heşka fikrê wî paqijî bijon kete nêv me de kirtê piştî revê de kirtê 15 cara çobin kirtê bi sedê cara ez çobe me gohbel. Kirtê çobe me sîbayê me yanî min sîba vaya çiyayê nêv me wan de ya ne sîba me nas dikir ne me tilezêr nas dikir xêr me navê wan zanî. Yanî şexsên me ne ber xatûna ferxa heşka dinyayê ez neçûbûm me ber ez bi xwe neçûbûm. Yanî gelek li nêv me de hene wisa. Em li nêv çar dîwara de bûn. Yanî me tiştik nizanî. Me tiştik nizanî. Em bes tu zanî me çi şixul dikir em hişeyê dîwanê em çûn em bi kera çûne avê belmîla heta av nebû. Heta tiştik nebû. Heta em çûna dara, heta nikî me pes xweyî dikir, me mirîş xweyî dikirin, em çûna ser bûstana û zehmetî hebû ser bûstana jî. Yanî em ji meha di doh min çûn me şit li çandin, heta nikî meha a yanzdeh duanzdeh em nedihatine malê. Yanî min di wê derê bûn. Em temamî Şingal de maban, em sê meha çar meha Şingal de neman. Em dî min ser bûstanê di ereba bûn, me xidamî ji wan re dikir. Nefsa xidamî bû heta nikê min xwe dieyîşand. Yanî me bûstanê çandin. Yanî xelkê çû ser pezê alemê. Yanî ev şixulê me bû. Em dernediketin, em bi azadî neçûne nêv dikana. Yanî kî me zilameke bi xwe re biriba em neçûn nêv mala, em neçûne serdana. Em neçûn dikana, em neçûne bajara, em ba textora em neçûn. Nuha hemdela ji Xwedê, nuha nikê kî dera min bivê ji vir heta Bexdayê, ez karim min bi tena xwe çim, bi serê xwe çim, hevalekê bi xwe re bibim û ez çim. Zilam ber me nagirin nuha nikê. Em jinê vêzî. Em jinê cîhanê temamî em li bindest bûn. Me nikarîm tena serê xwe çin derikê. Hema niha nikê hûn hatine ba me heka berê ba kêrî dihat ez nepeyivî ba. Min ê got ba hey ba. Min ê got ba ez çawa peyivim yanî ez ji xwe nabawer bûm. Yanî fikrê min nebû ez bipeyivim. Yanî zimanê min nebû ez bipeyivim. Yanî min nikarî zi kilama bipeyivim. Niha ma em ji vê vêzîrî em ji xwe dibehwerin e. Em li ser bilind in. Em radibine ser xwe. Em radibine ser linga. Yanî berê me nikarî. Berê min bindest bûn. Me nizanîm çi bêjin. Me nizanîm em kî de çin. Niha heke berê ve dinya xerab bûba yek ji me ji ragihandineke re nepeyivî. Yanî me ne ev jî fikrê serokatî ye. Yanî ew jî dibêje weka ev hevalên me vehatin wan jî ku rabine ser xwe, xwe diyar kin ser van ragihandina xwe diyar kin çi bi serê we hatiye. Yanî ev hemû tişt em çi bêjin hî yanî me tiştik negotiye. Yanî niha nike hema keça me borik bû hî me nikarîm çin serdana wê. Yanî min ji xwe nedibehwer bûn em çin. Heke min ji mal derdiketin me digot hû bavê hey tişta bêjne me. Yanî me ji xwe ne behwer bûm, ra nedibûne ser xwe. Bes hemdele nuha nike me em ji xwe behwer in em kî ardî de çin. Û me divê serokê me azad bibe bi rastî me êzidiya gelek me vehatin weka cîgerî wî me vehatin em xelas kirin ji destê DAIŞ. Em ji qetil'ama xelas kirin. Yanî nuha nike ne diba me ne jî yanî ew heval em silavê xwe jê re çînin. Û yê şehîd jî bû em bejna xwe di ber malbatê di wan de tewînin. Yanî em di ber wan şehîda de em em çend xwînê birejînin hî me tiştek nekiriya. Yanî me vî serokê me jî azad bibê yanî kî hî azadî kevêya Şingal de. Yanî cîhanê hemûyê de. Yanî cîgerê wan me ve hatin heke me ve nehat ban kêrî dihat nuha mêzdî xelas bûbin. Kêrî dihat ji hezar malê yanî kêrtê kitik mabê. Ew kitê çik a? Yanî kî wê yanî kî jikê xwe kujê yanî kî wê dîn bê bi çola de çe. Yanî fikrê wî bi jon e, fikrikî paqij e, fikrikî nuha nike wî di hepsa de ye, kitaba çêdike ji me re xwendîne, nivîsana, tişt hemû di balê hene. Yanî wisa nike em çine perwerda wan, em hemûyê ji xwe re hildigirin. Yanî ew jî tiştekî qenc e, ew jî tiştekî însanî ye. Nuha ce neçûa perwerdê, nuha em min çilsa de em karê dikin, em jinê de êzidî Heçe ji me neçûa perwerda yanî tiştekî nizane. Yanî hî fikrê me bi ser mal de ye em dibêjin dê hema em şixulê xwe bikin em neçine derkê yanî ne tiştekî baş e. Yanî heçê heçê ez ez dibêjim silavê xwe ji êzidiya re temamî jinê de êzidî re çînim bila hemû çin xwe perwerde bikin. Yanî zanibe zaniben çi çi fikrikî qenc e çi fikrikî Î azad e. Bila bikeve mejê wan de, bila bikeve aqilê wan de, bila net serkole bin. Bila çend dinya hemû rabe ê dengê ê fikrê serokatî kirî û ev kîtab xwendîn û ê dengê wî bihîstî bila hemû rabin. Bila çalakvaniya bikin. Bila çi kete ser milê wan bila midahra rakin. Bila çima weka evê Bexdayê midahrê rakine heta nikî ya heta weka mafê xwe bibin. Bila ew jî rabine ser linga. Heçê fikrê wî ser fikrê serokatî pîroz bûyî bila rabine ser linga bila midahra rakin bila civîna çêkin bila çi tiştî kete ser milê wan bila rabine ser xwe. Bila ne ser kola bin. Bila hemû tiştê ji xwe re bikin yanî kî serokatî azad bibe. Me hemû a divî serokatî azad bibe. Heçê dengê wî bihîstî divîya serokatî azad bibe. Nuha xaric bi tenê fikrê wa ser fikrê serokatî de ne. Fikrê wan. Niha nikê jinê de êzidiya jî di wê derê hene. Gelek me dîtine ser televîzyona, ser ragihandinê me dîtine peyivîne. Yanî wan jî diya azad bibê. Me xelkê Şingal jî diya, xelkê dewleta jî diya gelekî weka niha nikê serokatî azad bûba. Yanî ji nêvan her çar dîwara derkevê bes e. Ev 25 sal ne. Ne hindik e, ne rojik û dido ne. Niha rojikê em neçin karekî nekin, yanî min mal de bin em gelek aciz dibin. Yanî 24 sal ne dikeve sala 25ê yanî gelekî bi zehmet e. Me hêvî heye alem rabê ser linga. Rabê çalakvaniya çêka, rabê maşa çêka, rabin midahra çêkin, rabina ser vî fikrî bila rabin vî fikrî gelekî paqija bila rabina ser yanikî serokê me azad bibê. Dewleta rabêya ser xwe midahra çêdika, civîna çêdikin, kombûna çêdikin ser serokatî re bila jinê dê zidîn mal de rûnenihên. Yanî qeş me jinê dê êzidî re kirîn û qeş xelkê Şingalê re kirî. Ji ti derî re cegerê dû aqilê min nekirîne, bila rabine ser xwe, bila nen mal de kole bin, bila nen mal de rûniştî bin. Yanî me hî tişt ji serokatiyê xwe re nekiriye. Heke niha me çi kir? Em em xwîna wan şehîdan nate defiînin hî. Lazim em rabin. Lazim em jinê dê zîdê rabin ser xwe yanî dewlet rabûna. Yanî me divî hî dewlet bi tircî rabibin û me divî hî êzidî jî rabibin û em xêr hatine we dikin. Serokatî yanî şexsekî ne şexsî bişixule, ne malbatî bişixule, ne hizbî bişixule. Serokatî şexsekî wisa bû, şexsekî yê rêxistinî bişixule, şexsekî yê fikrekî azad, fikrekî dîmeqratî yê wekhevî serokatî şixule. Ji wî şixulandina wî eke fikrê wî azad, fikrê wî wekhevî bişixule, dewlet jî li beramber derketin. Dewlet jî beramber derketin. Gotin eka fikrê azad, fikrê dîmeqratî kete nêv dewleta de û nêv jiyanê de em ê em ê binkevin, em ê pêş nakevin. Siyaseta wan, qirêja wan em pêş nakeve. Ser wî asasî li pêşiya serokatî derketin. Serokatî hetanekî de roja îro jî serokatî ne dijminatiya kesî kiriye, serokatî ne li dijî Wekheviyê dijî azadiyê derketiye serokatî dibêje ez bi însanê ketî re me. Ez bi însanê rêya wî ye şas bê ez rast dike. Dibêje ev ji rêya şaş e vê rê bimeşî. Ew dewlet jî li pêşiya serokatî navîn serokatî bimeşî pêş de. Yanî rêxistina pê serokatî, fikrê serokatî pêş bikeve. Wan jî siyaseta xwe qirêj li pêşiya serokatî deranî heta nekî de bi gihane yek hemû bûne destek bûne dilek heta bi wê xiyanetê xiyanet li pêşiya serokatî deranîn heta serokatî hate girtin. Serokatî ez bêjme ta li weka hîşka me fikrê serokatî nas kirî berî hingê em nizanin hîşka me fikrê serokatî nas kirî serokatî ruhê de îsan e. Îsanê pê fikrê serokatî çû bes zane fikrê azad serrast bimeşî yanî tirsê ji ber xwe tavîje, xiyanetê ji ber xwe tavîje. Ser fikrê serokatî dibêje ez xwe bi rê ve bim, ez rê li pêşiya xwe vekim, rê li pêşiya dayika vekim, pêşiya zarwa vekim, pêşiya hemû îsanî vekim. Ev fikrê serokatî me wisa nas kir. Yanî piştî fikrê serokatî ketî nêv jiyanê de, nêv dewleta de, nêv Hemû însanê bindest de li ser wî fikrî vê rêxistina serokatî di hawîrî dinyayê nuha mezin bûye. Li ser wî fikrê serokatî î bijwîn î paqij hatiye avakirin. Heke ne ji wî fikrê paqij ba, ji wî fikrê ê bijwîn ba rasta serokatî nuha î li nêva çar dîwara de ye, î li hepsê de ye 24 sal e yanî me nedîtiye bes fikrê wî fîzîkî nêv milet de ye. Ê perwerdê wî dîtin, ê guhê xwe da dîroka wî, guhê xwe da fikrê wî, ew fikrê dikeve aqilê însan de. Aqilê na taybet ketî fikrê wî yanî jina êzidî kare xwe bi wî fikrî bi rê ve bibe. Ji fermanê heta niha jinê êzidî xwe bi wî fikrê serokatî bi rê ve dibin. Çima berî fermanê jinê êzidî beramberî dewletê dernediketin, beramberî xiyanetê dernediketin. Niha ew ew jina êzidî ew wî rojê li binê mal de bû, Niha kare beramberî dewleta derkeve bêje xiyaneta me bes e. Kare pêşberî yanî miqabilî xiyanetê derkeve bêje ez hew xiyanetê qebûl dikim. Me mafê xwe divê, me îsanetî divê, me wekhevî divê, me biratî divê. Ser wî fikrê ê serokatî yanî îsan kare xiyanetê bişkîne. Îsan kare wekheviyê û demîrê rehet, demîrê xweş îsanetiyê kare bi rê ve bibe. Berî em fikrê serokatî nas bikin yanî em îsanê bêjim mal bû. Yanî ka îsan tiştên fêm kiriba jî rê ne rê nebû em wî fikrî zanibin jî. Piştî me nas kirî me dî em weka em çine dinyayeke dî. Wek em çine ciyekî dî. Yanî çilo heta niha me ew xiyanet, ew qirêjî, ew dûrî îsana tiştên ney baş me qebûl dikir. Niha ew fikir me me re çêbûye em wan tişta qebûl nekin. Niha ew tiştê me re çêbûye yanî ji mala xwe bigire, ji gundê xwe bigire, ji ji dewletê bigire, ji îsanê dûrî godara ne baş bigire yanî ew tişt nayê qebûlkirin. Heke em nikaribin yanî bikin jî em ê bêjin me ev tiştê ne qebûlkirî dîtî em qebûl nakin. Wela ev fikrekî yanî paqij bijwîn me nas kir û em weke bi ruhekî bêjim îsanetiyê ruhekî wekheviyê em karin bi îsana re bimeşin, em karin bi xwe re bimeşin, em ruhekî em ne wê jina bînin em bêjin ew jina bindest e yan ew jina kole ye, em niha li wî fikrê serokatî em dibêjin her tiştî bikeve ber me de em karin bikin. Her tiştî kete ber me de em karin bi rê ve jî bibin yanî şixulê xwe bê, şixulê ê dîtirê bê. Em bi fikrekî weka ne jineka bindest yanî ne jineka kole, jineka serketî, jineka serrast em karibin şixulê xwe bikin. Çima dewlet ji fikrê serokatî tirsin? Dibêjin eke nuha li nêva çar dîwara de ye, eke wihay bela ye, wiha însan xwe ser wî fikrî bi rê ve dibin. Eke derket kete nêv fîzîkî kete nêv milet de yanî ew dibêjin em ê ji binî nemînin, em ê bine sifir. Ji wê yekê nahêlin serokatî derkeve jî û zeft dikin. Bes her ew fikir li nêv me ye. Fikrê serokatî yanî ez dibêjim niha însanên li mala xwe rûniştîne ne li nêv rêxistinê de ne li malên li ser fikrê serokatî difikirin. Dibêjin çima ev fikir wiha bela bûye. Li ser wî fikrî ne yanî hemû hemû aliya de fikrê serokatî azad e. Însan zarokî tu çî nêv nêv zarokan re bimeşî tu bêjî zaroka ew zarokê bêjin fikrê serokatî fermanê em xelas bûn. Hew hemû azadiya serokatî, şexsa a serokatî de hemû azadiya. Yanî ez dibêjim biviya ew dewlet hemû hetanekî de ney xayîn bê. Ê ney xayîn bê li li wekheviyê, ney xayîn bê li fikrê serrast hemû bimine yek hetanekî de serokatî ji nêv çar dîwara derînin. Em dibêjin bila êzidî ne bin destê kesî de bin. Bila Êzidî, tiştê Êzidiya hemû ji ba Êzidiya be, bila şingaleke azad, şingaleke dîmeqratî, şingaleke çavê wê ne li alemê, ji fermana derbas bûyî, ferman li ser me bes in, yanî cinosaya me çê bibe, em karibin weke her miletekî li şingala xwe de bi Êzidatiya xwe kar bikin. Em vî fikrî dibêjin, fikrê serokatî em vê azadiyê ji xwe re dixwazin. Ez hêviyê ji Xwedê û miletê Êzidî dikim û miletê bindest ê ser vî fikrê serokatî xwe bi rê ve birî û xwe azad kirî hemû serokatî xwedî derkevin û vê tecrîda ser serokatî bişkênin serokatî azad bikin.